Berê jî min gotiye û ez dîsa dubare dikim, hemû tişt li cem PKK demokratîk in lê cem PKK bi xwe ne demokratîk. İslama demokratîk pir behsa wê dikin. Lê ti carî wilo behsa Kristiyana demokratîk, ola Kristiyan a demokratîk nakin. Ola Cihû a demokratîk nakin. Tenê li cem wan İslama demokratîk heye. Ya Rebî ya Îlahî îja ev çi ye İslama demokratîk, İslama li gorî kêfa xapo ye. Yerê ana kêfa xapo çi eleqeya wê bi ola İslamê, ola İslamê ku hatiye avakirin bingeha wê Qur'an e û hedîsê pêxember e. Yani Qur'an me carek û du car û sê car jî xwendine û hedîsê pêxember kêm zêde me xwendî. Baş e ev xapo yani ji kur tîne ev fezlekeyê xwe û tiştê xwe wan ji kur tîne. Xapo ye bi kêfa xwe ye ha ji jor biaxive ha ji jêr biaxive li cem xapotiya cewher e. Çi bike li cem wan a serok heval tu serok fêm nekiriye têkengî serok fêm bike heval. Na û konferansa li dar dixin, konferansa li dar dixin. Û a nizanim xweza û a feza. Konferansa fezaya demokratîk û konferansa xwezaya demokratîk û konferansa mirîşkên demokratîk. Û serokatî nameyekî şandî konferansa mirîşkên demokratîk dibêje mirîşk berî hêkê ye ya hêk berî mirîşkê ye. Ev pirsa hanî pirsa demokratîk e, pirsekî felsefî gerek me re nas bike. Wê xapo çî li çep xwe bixin, o serokê me çi tiştê xweş dibêje, çi cewher dibêje. Piştre Konferansa İslama Demokratîk serokatî nameyekî şandî dibêje, çi dibêje li gorî ev nûçeya ku we we dîtî. İslam hatî avakirin li ser qiyemê azadiyê û dadweriyê û wekheviya civakî. Ê wekî din ne tiştekî nû ye. Ocalan dibêje axaftinê Serok Ocalan cîhada rasteqîne ew tekoşîna insan li hemberî xwe. Erê mala min ê Apo gelekî tekoşînê li hemberî xwe dike. Gelekî. Gelekî tekoşînê li xwe dike. Qûş li tekoşînê qetandî Xapo. Xapo ev 26 sal 7 sal di roja jî rojî negirtî. Ne ji bo Xwedê, ne ji bo xwe, ne wekî şermezarkirina dewleta Tirk. Du roj jî rojî negirtî ji min behsa tekoşînê dike. Tu roj mir behsa tekoşînê dike. Hatî ji min behsa İslama demokratîk dike. Kesekî tu ne ji xapoçiya re bêje ka serokê wê newnewî di hundirê hepsê de li mêj dike na. Li mêj nake wê were ji man behsa İslama demokratîk bike. Ew kesên ku li Amedê cîviya bûn konferansa yekî wanî li vê derê li Ewropa jî heye. Turhalî nizanim çi navî Turhalî. Werin jêr pirs bikin. Ev serokê te li mêj dike dendrê hepsê de. Erê heval serokatî li mêj dike rojî digir kurohayî xwerî ser. Rojiya çi li mêja çi İslama çi. Ev çi derew ev çi xapandine. Çi jî dibêje. Gerek İslam di xizmeta civaka exlaqî de be û siyaseta demokratîk û jiyana azad. Xapo dibêje. Gerek İslam di xizmeta civaka exlaqî ku ruhê xwe lî ser. Hey xapo, civaka exlaqî û civaka ne exlaqî heye. Ya xwediya ji mala Xwedê re te piçekî xwedî exlaq bana. Tu xwedî exlaq bana te li bavê xwe nedixist. Te ca xwe pîs nedikir, te diziya bavê xwe nedikir, te li birayê xwe yê biçûk nedikir, te dest nedavêt keçê Kurda. Ma ez navê wan bêjim. Kesê keçikên ku di nava PKK ku te dest avêtî wan. Tu behsa exlaq dike. Jina te ji ber te reviya. Çi jî serok ja wilo xweşik dikin wilo qelew û dinepixînin. Serok Ocalan İslam çavkaniyên herî girîngê ê şaristaniya demokratîk e. Tirowê demokratîk pêv girêde. Çi jî dibêje İslama demokratîk Dibe ku derfetê li pêşiya gelan veke ku bi nasnameya xwe û bi baweriyên xwe bi azad derbirînin û eşkere bikin, îfade bikin. Ah, xap. Ji Îslama demokratîk, ji Îslamê fêm dike. Xapo ji Îslamê fêm dike. Ne limêj, ne rojî, ne zekat, ne hec û ji ana ez dibêjim dibe ku hinek kes van tiştê han nekin. Lê kesekî ji devê wan neêşiyabe. Xapo gelek kes ji devê ji devê Xapo êşiyayî. Çêr û dijûna ji gerîla re kiriye. Yanî hedîsa pêxember heyî dibêje El muslimu men selime el muslimune min yedihi we min lisanihi. Apo bi destê xwe li kadroa jî xistiye, bi devê xwe çêr û dijûna jî gotiye û û dest avêtiye keçên Kurda. Ev ya ê ku mere were behsa Îslamê bike. Ev ya li gorî Îslamê yekî zindîq e, yekî munafiq e, yekî viroker e, yekî xapoker e. Hatî ji min re mesaja dişîne konferansa Îslama Demokratîk sibe konferansa pişkulên demokratîk wê xapo apoçî bijîn e konferansa pişkulê û sergînên demokratîk çêbû û serokatî nameyekî şand behsa girîngiya çopê kir ku em çawa çopê têxin xizmeta civaka demokratîk a ehlaqî û jiyan bê pişkul û sergînên demokratîk nabe. Serokatî gotî heval ma tu dikar bêjin na. Konferansa çi bêjin şofêrên demokratîk serokatî nameyekî şandî tê de dibêje yek şofêrtî ji xwe zaten xebata herî mezin a têkoşîna ji bo azadiyê û civaka demokratîk şofêrtî ye. Ez şofêr bûm. Şofêrê yekemîn ez bûm. Ew ê wilo bêje. Konferansa mamosteya wê çê bibe wê xapo nameyekî bişîne. Mamoste nizanim hîma bingehîne ji bo civaka ehlaqî û demokratîk. Konferansa çi a terziya wê xapo bêje e yanî berî her tiştî ji bo mere bidirû gerek mere biçirîne û çir û vir û xapoçî. Xapo û apoçî û bavê doqmaq û bavê kewê û bavê betê û bavê qazê wê li çepka bixwin o serokê me serokê tevgera azadiyê çi xweş dibêje. Ew konferansa kevrê çeqmaqa û a tizbiya û a teyr û tilhûr û lawira û xapoyê û kêfa serê xwe yê û hema dinivisîne. Hema mesaja û fabrîkeya mesaja konferans li dar dikevin û xapo mesaja dijî. Eyb ji werî ya û şerm bikin ya û piçekî fedî bikin. Hala serokê we fedî nakim û hûn piçekî yanî ev kesên ku di medya PKK de van tişt miştê han dinivisînî qey wilo fedî nakin. Qey fedî nakin ya di 2011 de sonda welmitine û va sax in û ez karim li hemberî wan jî bisekinim. Di çarê Nîsanê de bû, çeşê Nîsanê bû, mesajekî Apo hat 2011. Em di navenda nûçeyan de ez yek ji kesê li hember derketim. Ya viya çi dibêje? Hîna 2011. Wekî helwestekî rexnegêrî, wekî helwe di nav xwe de yanî hinek hebûn serê xwe dihejandin digarê wela rast. Lê dawî çîrokekî din bû. Wekî ew Ejder Şêxo. Ejder Şêxo ey bibûna saet 11 11 û nîv ez behsa 2011 dikim. Wê telefon vekirana Apo û jina Apo û ca Apo û Salih Mislim û jina Salih Mislim û eşîra Salih Mislim bi aniya firinkî. Qurişekî ha tiştek di wan nedişt. Tiştek di wan ne çêr û dijûn vexwariyê û serî wî germi û dayî nav. Piştre serê sibê pişî wî li serê wî tê qehwa wî xwe vedixwe derdikeve roj baş Kurdistan û tevgera azadiyê û ji abiriyê xwe jî awilo her ku diaxive abiriyê xwe jî awilo dike û tevgera azadiyê û serokê newnewî û birê Salih Mislim niha bi me re yê wê nerîna xwe bêje û biriya dihejîne û Ejder Şêxo ye. Qerase. Berî demekî min yekî dît xapoçî dibêje rojnamegerê herî baş kî ye li cem we Dilbixwîndara ya Ejder Şêxo ye. Werdû jî ew tas û ew hemam e. Dilbixwîn biriyê xwe naeşîne lê ew ê ji min re awilo bike û quretî miretiya bike û ev ê din jî bijî bijî û her tijî. Ev e. Halê Kurda, rewşa Kurda ev e. Konferansên demokratîk û serokê netewa demokratîk mesajên demokratîk dinivisîne û û bavê doqmaqa demokratîk li ser sosyal medya jê re çepka dixe. Bi serhîzî, bi sernizmî diqurtînin û kes ji wan tune rabe rexne bike, bêje êdî bes e em teqiyan, em tije demokratîk bûn, em dikin bipeqin, em dikin biteqin, êdî bes e û em kuştin bi vê demokratîkbûyîna bi derewa, ev xapandina bi derewa kes tune. Hemû ha wilo bi serhîzî, serpêlî, sernizmî newêrin biaxivin, newêrin piştgiriya Serbest Nebî, Welat Bekir û Şêrwan Brahîm bikin, beramberî êrîşên qirêj û bêexlaq ê tevgera Xapoçî. Halê wan ev e, rewşa wan ev. Bere di vî halî de bimînin. Hûn jî temaşevanê hêja, temaşevanê Xanî TV di nava xêr û xweşiyê de û azadiyê de bimînin.